رادیو ریباز دارو شوپینرên me hêja li her derîdan baş hadema pêşkêşkirina bultena demijmêr yeke ferm û giriftirî Senoca. 4 sal li ser şehîdbûna 4 leşkerên roj îro derbas bûn. Siyasetmedarên Kurd dibêjin ku vexwendina kenekê divê serbingeha rêkeftinên Hewlêr û Duhokê be. Serkirdeyekî PKK dibêje ku ew ê li dijî her peymanekê li dijî Îranê be li navçeyê rawestin. John Bolton dibêje vekşana Amerîka ji Sûriyê girêdayî bislametiya Kurdan û têkbirina Daişê ye. Dem baş. Îro 4 sal li ser şehîdbûna 4 pêşmergeyên leşkerê roj derbas bûn. Di heftê çileya sala 2015 de 4 pêşmergeyên leşkerê roj li Herêma Kurdistanê di şerê mezintirîn rêxistina teror de li cîhanê rêxistina Daişa teror xwe kirin cangoriya xaka welatê pîroz û navê xwe di nav pakrewanan de tomar kirin. Pakrewan Bessam Xelef û Basil Hacî û Xemgîn Qedrî û Emgiyan Badînî di roja çarşemê de heftê mehê li dibistana Xerayî ji navçeya Tel Afar li Herêma Kurdistanê bûne qurbanî û şehîd bûn. Rêxistina Daişa teror di riya otomobîleka leşkerî de ji corê Hemer lê xaleka kombûneka hêzên pêşmergeyên roj li gundê Birhêwe li navçeya Tel Afar ger armanc û di encam de her 4 pêşmergeyên leşkerê roj şehîd bûn. Pakrewan Bessam Mihemed Xelef ji gundê Gircaretê Çolê yê serb girkê legeyê Cîra Rojavayê Kurdistanê ve ye. Basil Hacî ji gundê Tilxezîr yê serb dêrika Rojavayê Kurdistanê ve ye. Xemgîn Qedrî Osman ji gundê Dêrûna Qulinga yê serb bajarokê Tirbispî ve ye. Emgiyan Mustafa Badînî ji taxa Miftî ya bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ye. Di heştê berçileya 2015 de ango piştî şehîdbûna wan bi rojekê ji bo Rojavayê Kurdistanê hatin veguestin û li zêdê xwe bi beşdariyeke cemawarî berfireh bi xak hatin spartin. Siyasetmedarên Kurd dibêjin ku her rêkeftinek nû di navbera NKS û PD de were imzekirin divê serbingeha rêkeftinên Hewlêr û Duhokê be li jêr çavdêriya Serok Mesûd Barzanî û aliyekî navdewletî de be. Rojnameya Hartsiya İsraîlî belav kiriye ku welatê Tirkiye li Sûriyê xizmeta Rûsya dike ji ber wê yekê Rûsya bêdeng e. Ji Efrînê ta min bicê welatê Tirkiye di operasyonên xwe yên leşkerî de berdewam e û li ser gefa encamdana operasyonên leşkerî li rojhilatî Çemê Feratê di navde deverên Kurdistanî berdewam e. Her rêkeftineke nû bi pêdê re divê bingeha wê rêkeftinên Hewlêr û Duhokê be. Siyasetmedarên Kurd bersiva vexwendina PD ya bi navê Kongera Niştimanî Kurdistanî kenekê didin û dibêjin PD ne bi baweriyên xwe ev vexwendin belav kiriye û di ber cadeya Kurdî û miletê Kurd e. Lêbelê PD karnameyên ji derve bicih dike. Her rêkeftinek nû bi PD re di navbera Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriye û PD divê bingeha wê rêkeftinên Hewlêr û Duhokê be ku li jêr çavdêriya Serok Mesûd Barzanî û li Herêma Kurdistanê hatibû imzekirin. Derbarê vê vexwendina kenekê, endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Elî Muslim ji arkê re ragihand ku çi rêkeftin ji bo yekrêziya navmala Kurdî di gel PD û dezgehên wê werin kirin divê ser bingehna netewî niştimanî bihêz be. Serkirdeyê partiyê dazanîn ku divê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê NKS li ser van bingehan di gel rêxistina bi navê kenekê li hev bike ew jî vegera pêşmergeyên roj bê şert û merc belavbûna wan li hemû navçeyên Kurdistana Sûriyê. Her wiha dareştina projeyeke siyasî temam ku mafên siyasî miletê Kurd li Sûriyê bi hûrgulî diyar bike û awayê têkiliyê bi pêkhateyên dinî miletê Sûriyê re bike. Elî Muslim gotjî divê aliyekî navdewletî netewên yekgirtî mîna garantiyekê ji bo vê rêkeftinê hebe. Her wiha PD bi temamî têkiliyên xwe bi rejima Sûriyê re bibira û daxwaza lêborînê ji miletê Kurd dike. Piştî wan hemû kiryar û binpêkirinan ku derheqê miletê Kurd de kiriye. Serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Elî Muslim gotjî divê stratejiyek ji bo vegera penaberan weredanîn û desthilat û dabaşkirina serwet û samanên welat bi awayekî wekhevî be. Rêxistina bi navê Kongera Niştimanî Kurdistanî kenekê ya ser bi PD ve berî çend rojan vexwendinek belav kirbû. Daxwaz ji aliyên Kurdî li Kurdistana Sûriyê kirbû da ku bi hev ra yekrêziya navmala Kurdî biparêzin û li pêş gefên Tirkiye û her metirsyekê rawestin. Ji aliyê xwe ve jî endamê desteya siyasî ya hevpeymaniya niştimaniya hêzên şoreşê û opozisyona Sûriye û
اندامê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistana Sûriye Abdullah Gedo wiha bersiva kerekê da. Di vê partiya PD ya ku bi navê Kongera Niştimanî Kurdistanî de axife û bangel hevnîzîkbûnê ji aliyên siyasî Kurdî dike. Bi be xwediyên derîneka siyasî Kurdî Sûrî, awayekî sivîlî aştî rêzgirtinê li hember hevrekê xwe bigire, ku dûr be ji kiryarên tund li hember hêzên opozisyona niştimaniya Kurdî ya aştîxwaz vê yekê mîna hilbijardeyekê mayînde bikarbîne, nek dema bikeve tengayiyê de da ku em bikarin bi hev re derbasî şîrîkatiyeke rastaqîn bibin. Tişta ku tevdem û PD pêşniyar dike, ne baweriyeke xwedî ew, ne jî razîbûneke pêşkêşî miletê Kurd ji cadaya Kurdî dike. Lê belê ev yek ji encamên daxwazên aliyên ji derve ne. Siyasetmedarê Kurd Abdurrahman Gelo derbarê yekrêziya navmala Kurdî û helwêsta PKK nivîsiye. Kêşeya PKK ne bi enekesê re ye, lê belê bi doza Kurdî û miletê Kurd re ye ve xwendina wê ji bo hilhafatinê tenê li ser daxwaza rejimê ye. Da ku me vegerîne çargoşaya yekê ya bi navê Hembêza Welat. Ji ber ku bi Kurdî û kurmancî ew ne çi aliyeke di çi proseyeke siyasî di pêşa rojê de, ji ber ew bi tenê alaveke ji bo bicekirina pîlanên dijminên Kurdan û divê em hizir bikin derbarê kiryarên PD derbarê miletê Kurd de. Divê berê her tiştekî lêborînê ji miletê Kurd bixwaze û divê reng û alavên wan tawanan eşkere bike ku derheqê miletê Kurd dekirine. Kilîla her lihefatinekê derketina milîsên wê ji jiyana siyasî û ewlohiya miletê Kurd e, nek di belavkirina ve xwendinan de ye ku arman jê guhertina şêwe û hebûna wê di qunaxa bidawî hatina wê de ye. Derbarê vê vexwendina PD nerînên cuda cuda hatina dayîn ji aliyê rewşenbîr, nivîskar û rojnamevanên Kurd ve di navbera milgir û alîgirê vê vexwendinê û dijberê wê de. Gelekan mîna gavekê ji aliyê PD û hevalbendên wê ji bo enekesê ve vegirtiye. Hineke din jî dibînin gaveke baş e, lê ku lêvegera wê rêkeftinên hewlêrê û dihokê û li jêr çavdêriya Serok Mesûd Barzanî de be. Milbayek raghand ku Amerîka hewla avakirina hevpeymaneka nû li dijî Îranê li navçeyê dide ku ji Iraqê, Tirkiye û Kurdên li dijî Îranê pêk tê. Lê PKK wê yekê qebûl nake û nahêle hewla wê biçe serî. Tişta ku balkêşe di hevdîtina bayek de ku ji raghandina PKK re daye û bi taybetî jî Ajansa Ferat ya Nûçeyan ku mîna berdevkê fermiyê PKK ye. Ev bergirafa ku behs dike ku PKK wê li dijî hewla Amerîka rawestin tenê di beşê zimanê Tirkiyê Ajansa PKK de heye. Di her du beşên Erebî û Kurdî de bi her du zaravên kurmancî û Sûranî de ew paragraf reşkiriye. Her wiha serkirdeyê PKK bayek dazanîn ku Amerîka hewl dide Kurdan jî bikişîne nav vê hevpeymana ku li dijî Îranê ew ji Tirkiye û Iraqê pêk tê. Lê ew nahêlin ew ê li dijî Amerîka rawestin bi hemû şiyanên xwe ve. PKK peywendiyeke bihêz li gel her du rejimên Îranê û Sûriyê ji salên heştiyan ve heye. Di gotareke taybet de ji bo arkê hatiye Çiya Amedî dibêje gerek serkirdeyên PD werisizadan û dadgehkirin gelek mînakan li ser kiryar û binpêkirinên ku Rojavayê Kurdistanê pêk anîne tîne ziman. Di gotareke taybet de ji bo arkê hatiye Çiya Amedî bi hûrgulî behsa sizadan û dadgehkirina serkirdeyên Partiya Yekîtiya Demokratîk PD ji ber kiryar û binpêkirinên ku Rojavayê Kurdistanê pêk anîne dike. Amedî dibêje li gelek welatan piştî ku hikûmetên tek partî û alî û dektator hildiweşin, dosyeya sizadana serkirdeyên Partiya Desthilat tê kirin. Li Rojavayê Kurdistanê jî dosyeya radestkirin û wergirtina desthilatê navbera PD û rejimê mîna veguhestina desthilatê ji Partiya Elbas da ku binpêkirinên hovane li dijî gelê Sûriyê bi giştî û gelê Kurd bi taybet pêk anîne. Bo PD baskê Sûriyê PKK ku ji Partiya Elbas bêhtir anî serê dijberên xwe nixasim yên Kurd. Amedî dibêje ev demeke behsa hewla nîzîkkirina PD ji aliyên din yên Kurdî re tê kirin. Ew yek jî hevdemî nîzîkbûna bidawîbûna şerê terorê li Sûriyê û gefên Tirkiye û egera vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê û nîyaza rejimê bi veger bo navçeyên ku berê radestî PD kirine ew nîzîkbûn û egera yekrêziya navmala Kurdî bixwere deryekî berfireh ji dosyeyan vedike. Ji wan dosyeyan binpêkirinan ku ji aliyê PD ve hatine pêk anîn.
گلوه کیوان کسو آلین کو راستی بن پیکرنان هاتنه قربو بکه سرکردین پیده ده چاوا ورن سزادانو دادگه کرن. آمدی هن میناکان لسر وان کریانو بن پیکرنین پیده تینه زمان مینا. ترور کرن مینا ترور کرنا نصرالدین برهک، مشعل تمو، ولات حسی، جوان قطنا، هوزان ابو زید، دکتور شیرزاد. کمکوژین کو پیده پیک آنینا مینا کمکوژیا تلغزال، کمکوژیا عاموده، کمکوژیا برج عبدالو، مالباتا شیخ حنان لعفرینه، کمکوژیا مالباتا بدرو، شوطاندنا هجمارک اندامین پارتیا دموکراتا کردستان سوریا دبن کونکی دل عفرینه. گرتی و رواندی مینا بهزاد دورسن، امیر حامد، فؤاد ابراهیم، افسرین کرد و گلک کسن دنجی. رواندنا کچو کرن جیر 18 سالی و لشکر کرنا وان. قربانیین زندان کرن و اشکنجه کو پشتی جی زندان پیده درکتنا راستی نخوشی هاتنا. مینا صلاح یونس کو چاوکی خوش دست داو راستی نخوشی که گران هات و جیانا خوش دست دا. عبدالرحمن آپو کجدما کوجی زندان پیده درکتیا نساغا. تک برنا پروسیا خوندنه. قربانیین لیخستنه نخاسم روزنامه‌وان مینا جنگین علیکو، سردار داری، رونی محمد و گلک روزنامه‌وان چالکوانین دن. قربانیین سرگون کرنه دروی سینوری روجاوای کردستانه مینا سیاستمدار روزنامه‌وان و چالکوانان. تفدی کرنا جوانان نوا شرین بسود کو تا وکا ایرو بهتری 20,000 جوانین کرد ین کچوکر جد شرین پیده ده شهید بونا. دزیا جدارن آبوری و بکار آنینا وان جداران جبو برجواندین پیده و سرکردین وی. دستا سرکرنا مالو ملکین دجبرین پیده. شوطاندنو گرتنا اوفیسین پارتین سیاسی ین دجبرین پیده و اوفیسین رخصنین جوانان و ین جواکا سیویل ین نبسر پیده و. سربس بردانا بصدان گرتین تومتبار به اندامتیه و هفکاریا داعشی. آمادی دی بیجا گلک میناکو پرسیارن دنجی لسر بن پیکرن و کریارن پیده هنه لبندا برسویده. گودارشو پینریر مهجاب التنا دمجمیر یک بداویات هر شاد و بختور بن.